یەکەمین وڵاتی ئەوروپای کۆنوونەرگەها برێڤەبەریە خۆسەر لە پایتەختە خۆ بدلگەرمی قبول کرد سوێد بوو. ترکیا کو سەرێکانیە داگر کرد سوێدێ بدەست خوارە هەناردنا چەکان بۆ وێ ڕاوەستاند و بدەنگێ بلند ئەو شەرمەزار کرد. سەرێ چەند ساڵانە کو دناوبەرا برێڤەبەریە خۆسەر و سوێدێدا تێکلیەکە باش و موکم لەدار بوو. سوێدێژ هەر هێلێڤە پشتاوێ هەرێمێ دگرت و دەستێ دۆستانی و هاڤالتیێ درێژ دکرد. لێ چەند ڕۆژێن داویێ هەروەکێ لە هەلوەستا خۆ زیڤری بە و ji bo ku Tirkiyaya dagirker razî bike, hikûmeta Swêdê gavekê berûpaş vedgere û pesn û şabaşan ji Erdogan re difirîne. Endamtiya NATOyê. Piştî şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de, Swêdê bi lez daxwaza endamtiyê ji NATOyê kir. Lê Tirkiya ku endama NATOyê ye, ev daxwaza Swêdê fermî red kir û got. Heta hûn desteka xwe ji bo hêzên birêveberiya xwe ser nesekinînin û li kêleka me rûbirûyî wan ranewestin, em qebûl nakin. Loma hezîrana 2022yan li civata NATOyê ya Madrîdê di navbera her du welatan de rêkeftinek hat danîn û êdî Tirkiyayê endamtiya Swêdê qebûl kir. Piştî wê rêkeftinê Swêdê qedexeya li ser hinartina çekan bo Tirkiyayê rakir û roj bi roj ber bi daxwazên wê ve hat. Herî dawiyê wezîrê karên derveyê Swêdê Tobias Billström ragihand ku hikûmeta Swêdê ya nû dê xwejiyekînên parastina gel YPG û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de û bi dûr bixe. Billström piştrast kir ku armanca welatê wî tenê endamtiya NATOyê ye. Duh sêşemê jî li bajarê Stenbolê Serokwezîrê Swêdê Ulf Kristersson bi rekdiyarî pêşkêşî Serokkomarê Tirkiyayê Recep Tayyip Erdogan kir û got dawiya vê salê û destpêka sala bê ji bo nehiştina terorê em ê bi Tirkiyayê re çend gavên nû bavêjin. Ji bo ku maka qanûna welatê xwe li gel daxwazên Tirkiyayê yên nijadkujane biguncîne û biguhere, Parlemana Swêdê 16 vê mehê ji bo dengdanê civatekê li dar dixe. Şermeka mezin e. Li dor vê mijarê parlamenterê Swêdî Qadir Kasîrga ji platforma targetê re axifî û helwesta hikûmetê wiha rexne kir. Daxuyaniya wezîrê karên derve ji bo me şermeke mezin e. Kasîrga piştrast kir ku raya giştî ya Swêdê dêveyekê qebûl neke û dazanîn heka Bakur û Rojhilatê Sûriyayê aram û ewle be, Swêd û Ewropa jî dê ewle bin. Nûnerê birêveberiya xweser li Swêdê Şiyar Elî bi daxuyaniyeke taybet ji targetê re got daxuyaniyên wiha pir xirab in. Elî ji hikûmeta Swêdê daxwaz kir ku milletê Kurd navêje ser maseya bazarê û dazanîn li ser xatira Erdogan Swêd pêlprensîbên xwe dike. Lê li gor lêkolerê Kurd Şoreş Derwîş piştî ku cihê xwe di NATOyê de misoger bike, nedûre Swêd li xwe vegere, lewre sedem çibin jî kesek dê nikaribe dewleteke endam biqewitîne. Li gor te siyaseta ku hikûmeta Swêdê aniha dişopîne, tenê demkî ye yan jî wê û Tirkiyayê li hev kiriye û êdî jê venagere nêrîna xwe bi me re parve bike.